We çima ew ziman afirand? Ev çi bûye delalê? Qeşmeran dagir kiriye ev dinya şirîn û xweş, êdî çerxa felekê ji bo zaliman dizivre. Û oldar dibêjin ev xuyanên qiyametê ne. Em jî bi çar çavan li benda bûyera mehşerê ne ku mîzana hesaban were danîn. Nizanim gelo. Nizanim li wir jî parêzvanên zaliman hene an ne. Gelo zebanî bi panzeran werin pêşiya me? Nizanim. Li wir jî gaza îsotê heye an ne? Gelo wê bi zimanê dayika min ji min hesaba pirs bikin an ne? An ne? Lê çawa dibe bila bibe. Ez ê bi serbilindî bi zimanê kurdî îfadeya xwe bidim. Ger ku li wir jî zimanê min qebûl nekin ez ê li wir jî bi dar û keviran li ber xwe bidim. Li wir jî ji bo zimanê xwe têbikoşim, ger ku ez ê sîr bikevim destê wan di dadgehê de. Çend gotinên min jî hene. Çend gotinên min jî hene ji wan re. Madam, madam ku hûn wî zimanî napejirînin, we çima, çima ew ziman afirand? Çima ew ziman afirand?